Rojnameya Kurdistan bi hejmara xwe ya 633 yan beşê erebî û hejmara 174 an beşê kurdî bi mijarên nû û giring derket û gihişte ber destê xwîneran. Di rûpela yekem ya rojnameyê de ji beşê erebî nameya Serok Barzanî bi helkefta Cejna Remezana Pîroz ku pîrozbahiya malbatên şehîdan û pêşmergeyên qehreman û hemî endamên saziyên ewlehî û tenduristiyê li Kurdistanê kir. Serbarî biroska Serok Barzanî ji bo şîna kesayetiya civakî Îbrahîm Naîf Paşa û nameya Siûd El-Mele Sekreterê PDKS'ê bi helkefta Cejna Remezanê û pîrozbahiya Amerîka ji ENKS'ê re bi heman helkeftê, Serbarî gotara destpêkî ya rojnameyê di bin sernavê yekhelwêstî û çûna ber bi asoyên aramiyê ve cihê xwe digirin. Barkirina Îbrahîm Naîf Paşa, Serokê Hoza Mîran, Desteya Serokatiya ENKS'ê li Hewlêrê civiya, Serkirdayetiya Giştî ya Pêşmergeyê Leşkerê Roj biroskek pîrozbahî bi helkefta Cejna Remezanê belav kir, şehîdbûna cotkarekî Kurd li gundê Dîrona Axê li ser destê cendirmeyên Tirkiyê, barkirina kesayeta niştîmanî Hamid Silêman, koçbarkirina kesayeta olî û ronak Bîrmela Yûsif Yeqûb li Hewlêrê cihê xwe di duwem rûpela rojnameyê de digirin. Di rûpela sisiyan de heştemîn salvegera koçbarkirina xebatkar Ebdurehman Alûçî, 26emîn salvegera koçbarkirina xebatkar Hûrîk Ehmed Osman, Daxuyaniyeke malbata Haco di bin sernavê Bazirganiya bi dîrokê ji paş maseyan ve. Her wiha rêxistina dengê girtiyan daxwaz ji rejîma Sûriyê dike çarenivîsa Hesen û Hisên Elyas Hiso eşkere bike hatine belavkirin. Gotara Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li jêr sernavê Çaksazî zirarê digihîne gendelan û metirsiyê li ser berjewendiyên wan dirust dike ji ber wê dixwazin bi ser nekeve hatiye belavkirin. Rewşa Rojavayê Kurdistanê û pêşhateyên dawî yek helwêstkirina Kurdî û danûstandinên dawî, raport, bûyer, şirove, gotarên siyasî û civakî, tenduristî, rewşa Sûriyê, belavbûna koronayê, rewşa kampên penaber û derbideran di rûpelên din yên rojnameyê de cihê xwe digirin. Di hejmara 174 de beşê Kurdî ji Rojnameya Kurdistan ku ji çar rûpelan pêk tê, di rûpela yekem de di bin sernavê Pêngavên yekrêziyê li Kurdistana Sûrê dilê xelkê xweş dike, lê divê gavên praktîkî bêne avêtin, ku bi pênûsa Ciwan Mihemed hatiye nivîsandin, cihê xwe digire. Di rûpela duduwan de jî babeteke nivîskar Îmad Xidir di bin sernavê Yaseya Sîzer dê bandorê li Kurdistana Sûrê bi awayekî nerasterast bike cihê xwe digire. Rojnameya Kurdistan rojnameyeke siyasî, rewşenbîrî û civakî ye. Nîvmehane ye ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye tê berhevkirin.